Tiştên ku li Rojava qewmên zelal kir ka kîr rêberê Kurdan e. Bûyerên li Rojava beşa herî biçûka Kurdistanê ji heftî çileyê heta sihî çilê gelek pirs di hişê Kurdan da derxistin holê û gelek rastî eşkere kirin. Wan 23 rojan tiştên ku 26 salan veşart bûn eşkere kirin. Niha Kurd dipirsin Abdullah Öcalan kî ye û armanca wî çi ye? Gelo fikrên Abdullah Öcalan rastiya Kurdan temsîl dikin. O Kurdan dîtin ku dema ku dor tê ser Kurd û Kurdistanê eşkere bû ku divê kî pêşeng û kî rêber be. Rojava di vî şerê 23 rojan da wendahiyên giran dan. Bi peymana sihî çileyê ya di navbera Hesedê û Şamê da hatî îmza kirin, rêveberiya Rojava ji sedî çil û duyê axa xwe winda kir. Hema hemî bîrên xwe yên petrolê winda kirin. Rejima Sûriye derbasî nava bajarên Kurdan bû. Tenê aliyê Erêniyê peymanê ew e ku rê li ber gihiştina şer bo bajarên Kurdan ên wekî Qamişlo Dêrik û Amûdê girt. Bi vî rengî gel ji komkujiyekê rizgar kir. Yanî li Rojava mirin nîşanî Kurdan dan û ku wan bi nexweşiya sitmê razî bikin. Rastiye ev e ku pêvajoya ku Rojava ji komkujiyekê rizgar kir û ji bo rêveberiya Rojava wext çêkir. Yekbûna gelê Kurd bû mil bi milê hev çember parastinê li dora Rojava ava kirin. Bi taybetî Başûrê Kurdistanê bû kevirê binyatê yê vê çemberê û bêguman helwesta Serok Barzanî li dijî hewildanên dagirkirina Rojava hêza manevî û moralê bû li pişt Kurdan ku karî bin vê çemberê ava bikin. Ne tenê manevî, Serok Barzanî bi hewildanê dîplomatîk, siyasî û aborî û alîkariyên giştî jî li pêşiya êrişên li ser Rojava asteng çêkir. Bi vê yekê wî bi bandor hemî gotinên PKK'yên dijî Barzaniyan ji salên 1990 û vir ve bi kar da anî di çavên gel da kir tenekeyeke gilêşî da. û niha Kurd bi xwe li ser misyona Abdullah Öcalan û rêxistina wî pir bi guman û şikin. Öcalan ku bi salan wekî girtiyekî di destê dewleta Tirk da tê nasîn û ji ber vê yekê ji hêla gel ve bi hestiyarî tê piştgirî kirin. Êdî Öcalan di çavên raya giştî av Kurdan da xilas bû. Diyar bûye ku rola Öcalan jiya Hesen Xeyrî jî xirabtir e. Ku dema pêvajoya Lozanê da Kurd dibin rehma Tirkiyeyê da heşt. Fantaziyên îdeolojiyên Öcalan di rastiya siyasetê da wekî pivdankekê texiya û destkeftên leşkerî jî ji nav birin. Têkçûna misyona rêbertî û putperestiya Öcalan di nav gelê Kurd da herî zêde dewleta Tirk tirsandiye. Ji ber ku ewbiriya Öcalan Kurdan kontrol dike. Niha ji bo parastina navûdengê Öcalan bexşelî ketiye nava hewildana û gefê li Kurdên ku Öcalan neecebînin dixwe. Dewleta Tirk ku di meşên ji bo Rojava da li Bakurê Kurdistanê bi hovane mirovan îşkence dike. Piştî ku peyman çêbûyî destûrê dide xwe pêşandanan. Angol li Tirkiye gotina bijî berxwedana Rojava qedexe ye. Lê gotina bijî serokap serbest e. Heke her kesekî ku bi baldarî li mijarê binêre dê bibîne ku li Rojava Öcalan winda nekir. Öcalan bi Kurda da winda kirin. û dewleta Tirk dê bi vî şêwazê xiyanetê Öcalan li dijî hemî beşên Kurdistanê bikarbîne. Êdî Öcalan wekî rêberekî Kurd dîtin xiyanetekê li hemberî netewa Kurd û meselaya Rojava eşkere kir ku dema dor tê ser Kurd û Kurdistanê Serok Barzanî ji helwesta kurdayetî tawîz neda. Loma jî Serok Barzanî di dilê hemû Kurdan da yekane mîmarê Kurdistanek ser bixwe ye.